Dema we hemiyan xweş be. Li destpêkê Mihrejano Helbesta Kurdî li we, me û li hemû hezkiriyên ziman, wêje û helbesta Kurdî pîroz dikim. Spasiyak ji dil ji Komîteya Mihrejano Helbesta Kurdî ya îsal ku derfeteke pir xweş daye helbestvanan Ne tenê helbestvanên ku li welêt dimînin, lê belê helbestvanên ku li dervayî welêt jî dikarin bi helbestên xwe di vê rojê pîroz de beşdar bibin. Bi vê boneyê dixwazim helbesta xwe ya bi navê Li Rê Bendanê diyarî we bikim. Li Rê Bendanê. Şevên welatê min ji pir salan li nivîneke aram, li xewneke bêlûrandin digerin, ne azad in. Çavên dayîkan, çavên dayîkan ji demsal ne dûr. Wêneyên zarokên xwe radimûsin, keziyên omîdan li her sibehekê dihûnin, mijang şilin. Mindalên pakrewanan ji demeke ji bîr bûyî de li kenên xwe, Cilên cejnan, lîstik û pêşerojên xwe digerin. Lê, lê nizanin bersiv, lê nizanin bersiv li rêbendana 2018an, li rojeke xapînok, li rojeke xapînok di berîkên peymanan de hatin bin axkirin.